Ez Mehdî ji Rojhilatî Kurdistanê. Amûra min ûd e. Carna em erên jî dikin yanî muzîka çê dikin. Jixwe muzîk malbatê me hebû yanî berî ku ez bêm dinyayê xalî min, diya min karî huneriyê dikirin. Dîvya bû bandor ser me ku em jî hez ji muzîkê bikin û bi dûy muzîkê da bikevin. Tiştîkî xwezeyî bû wisa nek hestiyarî wisa em wek hestêkî em pey muzîkê ketin. Êdî dema ku tu hêdî hêdî umir digirî mezin dibî cidî dibê vî mesele cidî dibê ez jî cidiyetê da ketim dûy muzîkê heya îro. Amûra min ûd e ji xwe. Ûd amûrêkî kevn e ya rojhilata dinyayê. Vedigerê serdema Sûmerê. Yanî ûd bo xwe amûrêkî Sûmerî ye. Êdî piştî ku êdî civakê çêdibe filan çi dibe Zagrosê dikeve nav çanda Îlamî jî. Di çanda Îlamî jî ûd bi kar tê. Mesela di cî asivarê ku maye ya kevnî ya Îlamê de tu ûd dibînî ya Sûmerê de tu ûd dibînî. Şiklê wî jî nehatiye guhartin eynen şikl e. Îhtimalê ku meselen hindê kes dibêjin berê biçûktir bûye ûd. Dengê wî tîztir bûye. Gora pêwîstê ji ber ku dengekî bas bixin komê de hindê mezin kirine. Ûd bo xwe pênc têlî wî heye. Yanî pênc malbata têlî wî hene. Dûra yek ji jê re zêde kirin ji ber ku basî min got bas bide komê û ew bingehekî xurt ji bo komê ava bike yek ji ser zêde kirine. Tiştê ku taybet ez ê bixwazim ser ûdê biaxivim ew e ku ûd nav Rojhilata Navînî wekî kesê ku bixwaze meqaman hîn bibe her kes ûd pêşniyar dike. Ji ber ku ûd amûrekî fretless e, bê perde ye. Pir rehet tu dikarî ew navberên muzîkê ku heye li Rojhilata Navînê tu bi kar bînî. Ji ber ku perde tune, tu naxe nav çarçêvêkî, tu naxe nav sinûrêkî wekî amûrî din ne wisa ye. Tu pir rehet dikarî bi komayan re bilîzî û oktav zêdetir, kêmtir filan vana dikarî derxî ûdê de. Loma dibêjin ji bo kesê ku bixwazî meqama hîn bibe ûd lêxe daha rehettir e, daha baştir e. Zaten em viya hest kirine mesela dema ku ez ûd lê dixem pir rehet modulasyon dikarim bikim. Modulasyon çi ye? Modulasyon derbasbûna meqamek ji bo meqamekî din re dibêjin modulasyon. Mod diguherînî, şikil diguherînî. Firehbûna wî hema hema sê oktav e. Eger e ku tu têla bas heya ku pozîşina dawî tu bikar bînî, tu sê oktava tê heye. Tam kromatîk yenî navbera nîvperdeyî tam sê oktavî te heye. Lê pir meqaman li ewkê li pozîşina yekem yenî destpêka û dê Tu dikarî gişt meqaman lê xî. Dema ku tu çiqas pozîşn biçûk bikî, çiqas ew navbera oktavan biçûk bikî, hendê meqaman jê derdikevê. Asteng dimîne yanî amûrjen nikarî pir rehet lêxe lê pozîşna yekem ya destpêkê xwedê tu dikarî tev meqamê ku heye li Rojhilata Navîn bikar bînî. Rola ûd li muzîka kurdî çi ye? Îhtimalî ku ew pirs çêbibe. Min got ûd ji ber ku amûrêkî bingehî ye ji bo komê. Wekî karakterêkî alto û bas komê tejî dike. Îhtimalî ku wekî teknîkî ku solîstîkî mesela sentûrjenîkî yan solîstîkî viyolîn xuya dike li komê, îhtimalî ku ûd wisa xuya neke li komê. Lê eger ku tune bê kemasî derdikeve. Ew komê ku ûd bi kar nayênin yan amûrjenê ûdî wan tine teqez amûrêkî dinî bingehî çê yanî datînin wekî tarbaz wekî meselen çello, kontrbas yanî teqez gerek her komêkî. Amûrîkî basê wî hebû. Koma komê ku nav Kurdan Kurdan jî heye nakeve dervê vî terîfê. Yek ji bo bingehekî xurt kom hebe yanî balansîkî denga hebe li nav koma de ûd bi kar tînin ya ya esas e. Ya din ûd pir rehet dikarê bi meqaman re bilîzê. Pir caran em dîtine mesela dema ku dengbêjek yan solîstekî deng dikeve nav meqambêjiyê, dikeve nav filanekî an viyolîn an jî ûd pê re hereket dike, pê re dimeşe. Bersîvan dide, ton dide. Çima pir rehettir tu dikarî ew heqî meqama bidî. Min di destpêkê jî got, ji ber ku fretless e, ji ber ku bê perde ye, tu ew tiştê ku dengbêj dibêjê tu eynî viya dikarî bersîva bidî. Û pir rehet dikarî modulasyon bikî. Min got meselen di meqamekî biçî meqamekî din û rê bidî, rê bidî solîstekî deng yan stranbêj Ji xwe viya erkî amûrjen e. Amûrjen gerek rê bide, ew jî dûyî rê amûrjenê bikeve. Hewcedarî bûye yanî ji ber ku muzîka kurdî muzîkekî dengî ye, ne sazî ye, ne amûr e, deng e piranî. Û ji ber ku ew kesî ku dengbêjî dike, ew kesî ku dixwîne stranbêj yan solîsta dengî rehettir xwe îfade bike û dê anîne nav Okey. Mesela tu dema ku danûstendan dikey tu dikey tiştêkî bidey, tiştêkî bigirî. Mesela anaha bi mînaka Sumerê em bixwazin qal bikin Iraq e mesela Iraqê de muzîka Iraqî em dixwazin bêjin em dikarin bêjin muzîka Iraqî mînaka muzîka Sumerî ye. Dema ku ew meqamî ye, ew jî eynen wekî ya Kurdan muzîkekî meqamî ye, muzîkekî enstrûmental nîne yenî. Lê enstrûmentala Sumeran zêdetir bûye, ji ber ku deşt bûye. Ne wekî Îlamî çiyayê de nebûye, pir rehettir karîne xwe pêş bixin, pir rehettir karîne mesela ew tiştê ku heye materyalekî baştir destî wan bûye. Lê Îlam ji ber ku çiyayî bûye pir zehmet karîne xwe pêş xin aliya amûrê. Lê tersî viya mesela li Îlamê de Aliya deng û meqamê de pir pêşketir bûne ji ya Sumerî. Êdî Îlamî meqam dane wan, Îlamî aliya hereketî dengî em wisa bêjin ya mirov wek solîstîkî dengbêj yan stranbêj daye ya Sumerî, ji Sumerî amûr girtiye. Bes amûrî ku kê a niha heya niha maye em dikarin ser biaxivin û de ji xwe. Min got destpêkî jî û amûrekî sûmirî ye. Ew dan û standin ewsa çêbûye. A niha dema ku tu meqamekî nav dinyayê erebê de ke kokê wî ez dibêm. Yanî nêrîna şexsiya min e yanî. Egerek tiştêke bila rixne neyê ser min. Ew nêrîna şexsiya min e. Ez dibêm bingeha muzîka erebî yanî dinyayê erebî niha Iraq e. Û Iraq jî pir pir bandora aliya meqamî de bandora Kurd bûye. Ew mamostayê ku navî van heya ku niha maye li muzîka li dîroka muzîka Iraqê Kurd in. Wekî belge ew tişt heye. Û kesê ku berê perwerdeyiya meqamî daye hem wekî amûrjenî ûd û hem wekî meqamzan van jî Kurd bûne. Heya heya niha jî em diaxifin dîsa û mamostayê ku li debistana Iraqê Bexdad, Mûsil berî Mûsila berê ne niha. Pir navdar xwendingehê ku pir navdar ya muzîk in mamostayê van jî dîsa jî kurd in. Navê ku tê gotin ya meqaman piranî kurdî ye. Meselen em dibêjin Humayon meselen. Ereb jî dibêje Humayon. Peyva Humayon ji me wekî kurd peyvîkî diyar e. Dema dibêjî ew çiya Humayonî ye yanî nerm e. Yan şûr yê tîj. Em şûr ra dibêjin şûr tiştekî tîj e. Van peyvan li muzîka erebê bi kar tê. Mînakekî baş e ez dibêjim ku meselen meqam li Îlamê de çûye Sûmirê. Lê vî meqamê tu bixwazî îfade bikî wekî amûr mecbûr li çanda Sûmirê bi kar bînî yanî ûdê bi kar bînî vî tiştê ku bixwazî akademîk bînî ser kaxez û praktîk bikî gerek tu amûrek wekî ûd bi kar bînî. Amûrê din qels dimînin. Meselen tembûra me, tembûrê ku em bi kar tînin ji ber ku perdeyê wî heye pir rehet nikarî ew meqaman rehet îfade bikî. Teqez gerek tu akorda biguherînî, biseknî çend meqama lê xey mecbûr tu biseknî akorda biguherînî. Lê ji bo ûdê ew tişt nîne. Tu yek akordî sabit dikişînî dibêjin deveran, gilovirêkî meqaman tu dikarî lê xî. Here dawî ez tiştêkî bêjim tenê ew jî ew e em tiştê ku a niha ji bo me yê Kurd hewce ye xwendin, lêkolînkirdin, xwenasîn em gerek xwe nas bikin. Cidî em gerek xwe nas bikin aliya çand û hunerê bi taybet, aliya fikrê. Em dema ku her miletêkî xwe nas bike teqez pêşketin heye, teqez serkeftin heye û ez jî serkeftin ji bo gelê Kurd dixwazim bi giştî.